Bê xwedî hiştin. Îro em mubtela ne gelî bira bi dê beşê însan û ewlada. Ewladê munafiq, ewladê bê şeref. Ewladê munafiq û ewladê bê şeref. Ev îro mubtela ne bi herdu wa. Ev kî ne gelo em va zanibin. Ewladê munafiq ê ku bi telîfona ê ku têne kêleka dê û bavê xwe em et werê mesrefê milyonkî, dirhemkî, dînarkî tu bişiyêne dê bavê xwe re tune ye. Ez feqîr im. Ev ewladê munafiq ê ku bi dev xweş dikin. Heta me gotiye însanê te dît xweş kir bi dev, tu zû tu jî zû jê birev. Lê meelesef ev dê û bavê han di vî zemanê me de bêhtir samîmiyetê û dostaniyê din ve ewladê munafiq. Hin têne cem me bê em ji dê û bavê xwe re baş in. Wellahî em tiştekî ji wa kêm nakin. Wellahî em xwe têxin axa bin nigê wa jî ku hin birê me xwehê me hene bêhtir samîmiyetê dine wan. Bêhtir dostaniyê dine wan. Em aciz dibin em çi kin seyda? Em bêjin ew muamela we ew muamele ye. Bila muamela we muamela bi Xwedê Teala re bê. Win weka wan nekin. Weka wan ewladê munafiq ê dirû nekin. Ê ku bi dev xweş dikin ya dê tu çawa yî, wele ji ca xwe hez dikim, em e tu were dirhemkî tu bî diyê di naxê birîka wê de. Xwedê Teala Ezze we Cel me nexe ji wan însanê munafiq, wan qîzê munafiq, wan ewladê munafiq. Beşê duwa, beşê zarokên haşa bêşeref. Ev kî ne evê bêşeref? Evê ku Pêxember aleyhisselatu wesselam wek hedîsa Buxarî ku gotiye, Inne min ekberil kebairî en yel'ane reculu walideyh. En ji gunehê mistir mirov lanetê li dê bavê xwe bîne. Qîle ya Resûlallah, ya qasidê Rebbil Alemînî, we keyfe yel'anu reculu walideyhî? Çawa mirov qêmîş bike lanetê li dê bavê xwe bîne? Pêxember cewab û bersiv da, Qal, Yesubbu eba reculî feyesubbu ebahu. Filan keso bavê te werre ye ew jî bavê te werre ye. Ew bû sebeb lanet li bavê xwe anî. Filan keso ca te werre ye bî ca te werre ye. Bû sebeb lanet li ca xwe anî. Evê bêşeref, evê tsûka dimeşin layê filan kesê. Haşa, layê filan kesê. Hey hey bê xîret û bê heya. Hey bê xîret û bê heya. Tu çawa qêmîş dikê tu bêje ca alemê were. Ew jî ji ca te re were dibêjin. Û alem pê wan dikene. Kêfa alemê bi gotinê wa tê bi çi gotinê wa şêrîn in. Lanet li we bê bi însanê ku li gel we bikenê. Evê ku dihêlin ku alem xebera ji dê û bavê wa re bike. Biner heqê dê û bava çawa ya. Ya munafiq û ya beşê bêxîret. Heşayê cemaetê û ya gelê musulman.